Li Kobanê jî bi hezaran xwendekar û mamoste bi boneya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî daketin qadan û peyama zimanê me xeta me ya sor e dan. Bi boneya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî, Komîteya Cejna Zimanê Kurdî ya Kobanê meşek bi dirûşma Zimanê me nasnameya me ye û nasname namire li dar xist. Meş ji Qada Jina Azad a bajarê Kobanê dest pê kir û heta Qada Şehîd Egîd dewam kir. Li wir piştî deqeyeke rêzgirtin Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim axivî. Şervan Muslim bi boneya 15 Gulanê Şehîd Viyan Amara û hemû cangoriyên azadiyê bi bîr anî û diyar kir ku beriya Şoreşa Rojava mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî qedexe bû Lê vaya zimanê kurdî di cîhanê de hatiye misogerkirin, divê di destûra Sûriyeyê de jî were misogerkirin. Meş bi dirûşmên zimanê me nasnameya me ye dawî bû. Boneya 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî em helî hemû gelê Kurd pîroz dikin û ev rojeke cîhanî ya zimanê Kurdî ye û ji xwe Ji bo ku dewleta demkî ya Sûriyeyê heya niha ku di zimanê me yê Kurdî di destûra xwe de ne nexistî qanûnekê nexistî zagonekê em ji wê ji saziyên zimanên navdewletî UNESCO çi saziyên din dibêjin em ji wan teleb dikin ku zimanê me jî bibe fermî di nava dewleta me. Ji xwe zimanê me yê Kurdî bi hezaran xwendekarên li zanîngehê xwendekarên me yên mekteban bi hezaran hene bi vî zimanî dixwînin û ev zimana ji xwe zimanekî di nav Kurdan de zimanekî sereke ye, zimanekî bingehîn e, zimanekî ku bav û kalan de ji nifşekî derbasî nifşekî bûye, zimanekî dewlemend e. Ez wekî xwendekar dixwazim ku zimanê Kurdî di nava siyaseta hikûmeta demkî de were qebûlkirin ji ber ku em wekî xwendekar dixwazin zimanê me pê were qebûlkirin. Em bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê erebî nexwînin. Ez roja zimanê kurdî li hemû gelê kurd pîroz dikim, bi tevahî jî li hemû xwendekar, hemû kesên ku bi zimanê xwe dixwînin û zimanê me bi xwîna şehîdan hatiye avakirin divê xwîna şehîdên me jî boş hêne.